شارەزایên biyavê şînwaran li parêzgeha Dûkê dibînin ku girengî bêjeyên şînwarî nehatiye dan heta ku serinca geştyaran bixwe rabkêşin. Serarayî ku li vê parêzgehê gelek cihên şînwarî hene. هکم بجین بو احتمام نه ولی گلک احتمام پیدا نینه چکو ولی نه هاتی اکو گشتیار سردان آوان جهاب کنو و بینن چکو ام بینن سر ولات جهانی پاره هم داین چین سحکینه او دیا شینوارا بس بگو من وری ما افهشتا کارن ان شاء الله آینده دا امجی وی خطوه بگه. خابن يعني كودانت كردستان تعداد بوريت و روشالات ناول راست تعداد بوريتن نه هلایا کو بشین گشتیاری که خورد الویره هبید بله پا بنمای گشتیاری یا شینواری یا خورد کردستان تین و مروفشتن کو وی کرتی ورار پیبدت و بیوتشنگسته که مکم بو آبوریا کردستانی. Rêveberiya şînwarên parêzgeha Dûkê jî dibêjîtin di plana me de ye eger rewşa aborî baştir bibe girengî bi şînwaran bête dan heta ku xizmeta geştyaran bikin. Ji mara Zûriya ya vancê şînwarî kontrolkirina wan karekî asanî ne û gelek li vanceha jî me percan kirîne û hindekî dî jî li ayînde me li bera wan jî planeka baş ye heye ku li ayînde em bişên vancê şînwarî welê bikin ku xizmeta geştyara jî biketin بۆ نمونە مەلبەرە ساڵت بهێتن ئەگەر کەوتانên ئابووری دروست بن مەلبەرە پارکەکە ئارکێۆلۆجیا مەزن دروست بکەن سنوورê پارێزگەها Dûkê. Navûdengiya parêzgeha Dûkê bi dewlemendiya şînwarî belav bûye ku zêdetirî 2000 cihên şînwarî hene edgel mûzexaneyekê belê şarezayên biyavê şînwarî dibînin ku hîç girengiyek bi van cihan nehatiye dan de ku jêrûyê geştyarî ve bihêztir bibîtin. Nijar Mihemed Kursat News Duhok